نوچەیەکە گەلێکی باڵکێش و هەری نو چییە؟ سەرۆکۆمارێ تورکیە ڕەجەب طەیب ئەردۆغان دەبێژە وی ji serokê Rusya Vladimir Putin xwestiye ku ew û serokê Sûriyê Beşar el-Esed her sê bi hev re bicivin. Putin jî gotiye daxwaza te tiştekî baş e, em ê tiştekî wiha bikin. Serokê Tirkiyeyê dema ku ji Turkmenistanê vedgere di balafirê de rojnamevan jê dipirsin behsa mijara hevdîtina bi serokê Sûriyê Beşar el-Esed re dikin. Erdoğan dibêje ew dixwazin ji niha û şûn ve weke sê alî Sûriyê, Rusya û Tirkiye serokên wan bi hev re bicivin. Serokê Tirkiye got ew dixwazin pêwendiyên xwe bi Sûriyê re bilindtir bikin, niha di warê istixbaratî de pêwendiyên wan hene û berpirsên istixbaratê yên her du welatan jî bi hev re dicivin. Dibêje pişt re wê wezîrên berevaniyê Tirkiye û Sûriyê bicivin. Piştre jî wê wezîrê derveyê Tirkiye û wezîrê derveyê Sûriyê bi hev re bicivin. Piştî wan civînan dibêje serokê Sûriyê û serokê Rusya û Erdoğan wê êdî hevdîtina wan sê alî çê bibe. Erdoğan serokê Tirkiye ev pêşniyar daye Putin jî gotiye tiştekî baş e. Êdî ew ê dest bi van rêze civînan bikin, Erdoğan dibêje. Serokê Tirkiye her wiha got ji bo hevdîtina bi Esed re ew ruxsetê jî ne ji Amerîka ne jî ji ti kesekî din naxwaze. Eger dibêje ji ser sînor êriş biçin ser Tirkiye wê plana wan ya 30 kilometrî pêk were. Ew ê pêk bînin. Erdoğan Amerîka rex nekir û got ew li Sûriyê terorê xwedî dikin. Her wiha dibêje hêzên hevpeymanan û terorîstan dest danîne ser petrola Sûrî wê petrolê difroşin rejîma Sûriyê. Erdoğan got sebra wan êdî nemaye lê êdî sebra wan gîştiye dawî ye. Dema ku ew pêwîst bibînin ew ê li hemberî wan bîrên petrolê û refînerên ku Amerîka û hêzên Sûriya Demokratîk dest danîne ser dibêje li hemberî wan bîrên petrolê. Refîneran çi pêwîst be wê Tirkiye dest bi çalakiyan bike.